Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd feusikum ibadallah ve iyyaye bi takvallahi ve taatih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Gelî Müslümanê guhdar, selam û rehmet û berekatê Xwedê li ser me û we teva bin. Xweda Teala hafizê dîn û dinya me teva bê. Xweda me mecbûrî taat û îbadetê xwe bike, di navbeyna me de biratiya Îslam û mehebeta Îslamê bi cî bike, me ji bin destê zalim û facira xilas bike. Waya em gihaştine Erefa meha Remedana mubarek, em gihatine meha Şe'banê. Em ê dersa xwe derheqî meha Şe'banê û ka Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi qîmet daye vê mehê de em ê derheqî wê de em ê mijûl bibin. Bera em bizanbin Rabbê Izzetê rojî di vê mehê de ferz kiriye li ser ummeta Muhammed. Di sala di duê hicretê de du şev derbas bûbûn ji meha Şe'banê û rojî ferz bû. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di vê mehê de fazla rojî girtiye. Îmamê Malik ji Aîşe razîbûna Xweda lê bê rîwayet dike, wiha gotiye diya me Aîşe razîbûna Xweda lê bê. Bê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem carna rojî digirt, me digot îdî Pêxember nafitirê. Carna jî difitirî me digot rojî nagirê. Min nedîtiye Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xey ji meha Remedanê ku mehek bi temamî rojî girtibe min nedîtiye. Ancak dîsa dibêje diya me min nedîtiye xey ji Remedanê di mehekî de ku en fazla rojî girtibe weke meha Şe'banê. Yani demekî di meha Şe'banê de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem zêde rojî digirt. Hadîs di Buxarî de jî, di Muslim de jî û di Muwatta Îmamê Malik de jî derbas dibe. Usameyê kurê Zeyd razîbûna Xweda lê bê. Dibêje dibê, Gomgo ya Resûlallah, ez dimeyzênim weke ku tu di Şe'banê de rojî digirê, tu di va mehê dî de tu rojî nagirê. Sebeb çi ye? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got, Ev meha Şe'banê meheke di navbeyna Receb û Remedanê de ye. Zehfê însana jê xafil dibin. Fazla qîmetê nadinê de. Û yek jê jî gotiye, Ev meha Şe'banê mehekî wisa ye, emelê misilmana tê de diçe huzûra Rebbê Alemê. Lê ez fazla ku tê de rojî digirim, ez dixwazim wextê emelê min herê huzûra Rebbê Alemê di nava emelê min de rojî jî hebe. Em Misliman gerek e em tabi'ê pêxemberê xwe bin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di her tiştê ji me re uswet e. Em jî ku îmkanê me hebin gerek e em di vê meha mubarek de zehf rojî bigirin. Ancak gelek tişt hinek însana gotiye em ê qenciyê bi dîn bikin vê paşê qenciya wa bûye xerabî. Gelek uydurma hedîs û limêj peyde kirine. Wekî meha pazdehê Şe'banê. Jê re dibêjin şeva beraetê. Ew ayetê derheqî fadîleta Leyletul Qedrê de derheqî vê şevê de îcra dikin, dibê şeva teqsîma rizqa ye. Şeva ku salekî olduğu gibi rizqê salekî hemî tê de tê teqsîmkirin û gelek hedîsê dî jî ku heta nehêjaye ku mirov. Bêje. Yanî qîmetê wa tune heta ku mirov ji xelqê re bêje. Dibêjin lakin alimê hedîsê, alimê cerh û tadîlê va hedîsa qebûl nakin. Dibê şeva nîvê Şebanê hedîsekî ku gihaşibe dereca sihetê tê de warid nebûye. Derheqî wê şevê de warid nebûye. Riya îbadetê Îslamê hemîş pêxember û suneta pêxember ancax tê fêhmkirin. Îbadet tewqîfî ne yanî mirovê îbadet bikî weke ku pêxember kiriye. Îbadetê ku pêxember kiriye mirovê bikî. Zikrê ku pêxember kiriye mirovê bikî. Mirov rabê ji xwe re îbadet na îhdas bike. Limêj ne ji xeyr va limêjê ku heyî mirov îcad bike, Xwedê ji mirov qebûl nake. Careke dî jî me got, Fudaylê kurê Îyad bê tevê emelê di Îslamê de du şertê we hene. Yek jê gereka ji bo Xwedê emel bê nekirin û yek jî weke Resûlê Xwedê. Wextê ku ne ji bo Xwedê bê, ne weke Resûlê Xwedê bê, ji mirov qebûl nabe. Fe'lem ennehu la ilahe illallah. Beriya ku mirov bêje la ilahe illallah, mirov bizanbe ku ji Xweda pêştir îlah tune. Yanî dibê sualeke, dibê mel ferdu qeblel ferdî? Qale el ilmu qeblel amel. Beriya ferdê çi ferd e? Îlim ferd e beriya emelî. Yanî her daîm weka teliya şahidê û teliya dirêj. Îlm û îbadetî hev re herin, lakin pîkê îlmî îlleh gereke beriya îbadet bê. Pêşî mirov îbadetê xwe nas bike, dûv re bike. Yanî îlmê rojiyê mirov vê mihê vê mihê de qenc vî îlmî bielmê ji bo ku mirov kete rojiyê êdî mirov dest bi emelê xwe bike. Xweda Teala rojiya Ramadanê û terawîhê di Ramadanê de û Şeva Leyletulqedrê, qiyama wê û îtîkafê di eşrê ewaxir de û xêr û xêratê di vê meha Remadanê de tobekî nesûh bêxê nesîbê me teva û Xweda Teala me bi xêr û selamet bigihîne vê meha mubarek. Rabbê Îzzetê zaferê bide tevê Mislimana. Ve axiru da'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn.